Gelê misilmanan î dixwaze qedr û qîmetek xwe li cem Xwedê Teala çêbibe, derecê pire bilind e nêzîkê Xwedê Teala bibe, çi bike vê hedîsê bibîsê ser Pêxember aleyhî selatu weselam. Pêxember vê sebeqel muferridûn, ey kevne pêşgîyan, bi çi? Bi derecê xwe li cem Xwedê Teala û bi qedr û qîmetê xwe li cem Xwedê Teala. Kî ne vana? Ezzakirîn Allahe ketîran wezzakîrat. Ew ê pir ku zikrê Xwedê Teala dikin, jin û peya, qîzik û xort, ew ê zikrê Xwedê Teala pir dikin, qedr û qîmeteke xwe li cem Xwedê Teala çêdibin gelê misilmanan û dereceyê xwe jî bilind dibin li cem Xwedê Teala gelê misilmanan. Va dila ku malî dinê gişkî ê tebê tîza kêmayî di vî dilî de heye. Bînê xwarinekê pê gerek e ku heta ew dila rehetiya xwe bibîne. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Ellezîne amenû ve tetmeînnû qulûbuhum bi zikrîllah, ela bi zikrîllahî tetmeînnûl qulûb. Îman bi Xwedê û Pêxember anî, zani va dira rehetiya xwe nabîne, ella bi zikrê Xwedê Teala gelê misilmanan. Ê dixwaze qedr û qîmetek xwe li cem Xwedê Teala çêbibe. Bira zikrê Xwedê Teala ser zimanê wî kêm nebe gelê misilmanan. Zikrê Xwedê Teala ser zimanê wî kêm nebe. Ê zikrê Xwedê Teala bike, Xwedê Teala wî hifz dike. Wî hîmayet dike. Bînî ku ew haca Xwedê Teala ye, Xwedê jî haca wî heye gelê misilmanan. Kî ye va meîyê xassa pê re dibê. Meîyeke xassa. Te ê min î bîna ku dibêjin. Yanî tu bîma eno tu zikrê Xwedê Teala pir dikî, Xwedê Teala tu dûm Xwedê yî di bîrê te de gelê misilmanan, Xwedê yî dûm te hîmayet dike gelê misilmanan. Li eno çi re tu pir zikrê Xwedê Teala dikî, tu pir haca Xwedê Teala lê. Ey dixwaze vê menzilêkê, vê dereceyekê wê zikrî Xwedê Teala pir bike ve Xwedê Teala zimanî me dûm zikrî wî ji ser kêm neke înşaellah we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn.